بۆی بەرژەوەندیên سیاسی tenê partîtî ne بۆ بەرژەوەندیên netewî yê millet bifikirin beko ev karesat bi serê her kesî de tê nabêje a siyaset be siyaset ya filan bîvanan e Kurd dibêjin berê her kes netewî bifikir vêgavê Kurd û Kurdistanî yani quwetek milletê Kurd çê bibe boy ev kuvvet ev hêz çê bibijî lazim li hev bikin lazim siyaset bidin paş netewe bînin pêş mixabin ez gelek deşim ji bo xelkê Sûriye tevayî yani wisa kirin her tişt tev li hev bû ku pêşeroja wan ronak xuya nake îca ez heyran çavê wanim her kes çaha wê dibile gunehe bes bila ew zarokana bimirin li orta ew xelka birçî bimîne perîşan bûne yani heyfe pir heyfe gerek rewşeniyakê bi Sûriyê dinêdî gunehe yani hemû milleta alaqedar dikin ne tenê Kurda Ereb jî yê dijî çi millet bin ferq nake rewşa Sûriyê de rewşek xirab de ye boy her kes gerek berfire bifikire destê xwedê binkevir vê gavê bibêjin em Sûriye çawa xelas kin protokolê ki li Dohukê li ser hev kirin wê bînin cî bo wê em ê bo wê alîkarî bikin eğer ku tevde em enekese hatin bav Kurd bûn yek Kurdistana xilas be ki nebûn yek Kurdistan zor xilas